Di bernameya ji welat de silav û rêz ji bo we hemû binêrên hêja. Em îro yekê Gulanê dijîn û ji bo wê jî em dixwazin roja yekê Gulanê li hemû karkeran û hemû dildarên ji bo yekê Gulanê pîroz dikin. Di bernameya me ro ji welat de em ê yekê Gulanê bigirin dest û yekê Gulanê wate û girîngiya wî û ana ji di Tirkiyeyê de yekê Gulanê tê pîrozkirin, pîrozbayê rewş û em bêjin naveroka wî çawa ye, nêzîkatiya dewletê û karker çawa li qadan yekê Gulanê pîroz kirine em ê li ser wê rawestin. Her wiha hilbijartin jî heye. Hilbijartin û yekê Gulanê bi hev re weke du mijar yê me yê sereke ne. Em ê birêz Ganî Alkan Serokê Komeleya 78 ya Amedê bi me re ye. Em dibêjin hûn xêr hatine ser sere ser çava hatine. Hûn 74 Komeleya 74 a heman wextê de serdema 71 û 78 dijîn û hem ji 70 û heta 80 û heta ana yekê Gulanê û anha yekê Gulanê îro hat pîrozkirin. Hûn jî li qadê bûn me we ji qadê vekişand û me we kir mêvanê bernama xwe. Ana li qadê çi heye û ji wê û heta ana yekê Gulanê ewa bi kurtasî em anatomiya wî ji we bigirin. Belê. Niha destpêkê de em zanin ku sala 1977 de Belê. li Taksimê dîsa bi yekê Gulanê de bi em bêjin ku pîrozbayiya yekê Gulanê de qetlîamekî hate çêkirin. Li wê derê karker epê însanê ku me hatin qetilkirin. Li ser wê ew 41 sal, salvegera me 41an e. Li ser wê awayê zî ez wan însanê ku jiyana xwe dest dane, ez wan bi rêzdarî bîr tînim û ew însanê ku wî qetlîamê kirine provokasyonê ku hatiye kirin jî alî pergalê de zî kirin hatiye kirin jî ez wana zî şermezar dikim. Belê. Yekê Gulanê em bêjin ku di tevayî em bêjin ku wextê ku me xwe nas kir, bêjin ku wextê ku me bi dozê me dan naskirinê, em bêjin ku ev çepkirî de têkiliyê me çêbû. Belê. Li ser vî awayê de wextê ku dest pê kirî em bêjin ku di heftê, 71, 72an de di wî demê de heta îro pîrozbaya wî çêdibû. Feqet wextê ku em hatin 78an û virdatir, Rewşa awerte di devayê de welata hêdî hêdî dest pê kiribû. Ser wî awayê navê o Sixiyonet min dibêjin ku rewşa awerte ser wî awayê hate hevkarkirinê hêdî hêdî qedexekirina wan zî çêbû. Qedexekirina wî demê de çêbû. Yani tiştê ku tê bîra min de 79a de me xwest ku li Amedê em ê pîrozbaya ewkê bikin. Yekê Gulanê. Yekê Gulanê bikin qedexe bû çêbû jî. Em me gote Batman, Batman kete nav wek rewşa awerte pê de pê dihatin. Sê meha carekî bi pêl dihatin û Belê. Piştî wî jî evana amadekariyekî aslında amadekariyekî 12 Îlonê derbeya 12 Îlonê bû ji bona wî yekê jî yê derê wê de ji bona wî yekî yek 77 de qetlîamê ku li yekê Gulanê li ewkê çêbûye li Taksimê çêbûye ew jî girêdayî vî ewkê bûn girêdayî ku Darbeyê leşkerî bona ku ser bi provokasyonekî wiha kînî bûn. Ne ew tenê bûn, ji wî vir de ji wî ew tenê bêjin ê qetlîamê Meraşê bûn, em bêjin ê Çorumê bûn, ê Sêwasê bûn. Evan qetlîama tevahî wî çaxê wextê ku çê bûn, provokasyon bû bingeha ku li darbeyê leşkerî bî çêkirinê. Hêjî Taksim destûr nayê dayîn ku karker biçin wê derê yekê Gulanê pîroz bikin. 78 her sal Yanî saziyê me, komelê me ê 78an di her sal û dibin qazanca yo xuşinavî Tirkî wakinê her sal derin li wê de wextê ku ber nedin ê me biryara me girtina me her gef Taksîm e. Çimkî Taksîm ciyê ku dîrokî ye. Xwîn hatiye karkera xwîna xwe li wê de dê rijandinê li wê de bona ku xwîna wan hatiye rijandinê ji bona wî yekî pergal jî bi wî awayî bi awayekî ferasetî lê mêze dike. Ji bona wî yekê. Weke qedexe, weke desteka wî provokasyonê nine ye. Rast e yani di wî awayê de qedexekirin jî provokasyon, amadekarî yani bo provokasyon ye. Serê sibê enkî em bêjin ku hinkî karker me du roj berê li wê derê daxuyanî danê ji bona salvega 41an çûn li wê derê daxuyanî dan hevalê me yê 78. Metalîş herî dawî dema derket asteng bû lê dawiyê de kete Yani dibe ku wextê ku em hatin qadê berê qadê zî hineke dixwestin têkevin vana yani nêzîkî 20 kesên tiştê ku min teqîb kir binçavkirinekî wan çêbû falan feqet dawiya wî de wextê ku em hatin qada yekê gulan ê Amedê em hatin îstasyonê li wê de piştî wî em nizanim yani çi bû her bû me nizanim me teqîb nekir. Belê me teqîb kir weka nûçegiyan ketin qadê û qatê de her çend kontrola polîs hebe jî metalîş ketê û li wê derê. Ewkê Taksîmê de ji bo rojê ewkê bernama xwe wa kurtasî çêkire. Gelo ana Taksîm vekirî bana dê siqintiyekî hebana? Yanê Taksîm ez taşkî bêjim ku yek tiştekê çiqa qedexe be û qasî şêrînatiya wî çêdibe. Tu qedexe dike zî bikin. Di wî awayî de. Ew zî qedexe kin zî mana wî zî eslinde provakatorî tê de heye. Belê. Dîro di Taksîmê de em bêjin ku em bêjin ku Taksîm ciyekî dîrokî ye. Çawa wek em bêjin ku me Sûr digotin dîrokî ye, Hesenkêf dîrokî ye, va dîroka tevayî hilweşandina wan dikin û falan xera dikin û falan. Taksîm bi Taksîmê tê watekî wî heye. Bi rewşa Taksîmê tê vekirinê. Niha ana çendekî berê ez çûm Stenbolê min mize kir di alîkê de ew em jê Atatürk Kültür Merkezî jê dibêjin. Ew wî alî xera kirine. Di alî jêrê ku Taksîmê de îtfaiye cihê îtfaiye mîtfaiye digotin wê derê. Wê derê xera kirine ana kirine mizgeft, mizgeft çê kirine. Yanê ew tiştê ku di dîrokî de em bêjin ku em bêjin ku însanê ku qarşî desthilatdar a van tiştan qebûl nekirine û ku li wê derê bûyerê ku wan kirine ya bûyerê ku dijderketinê hatiye kirinê falan dixwazin van tiştan yani tiştê ku em bêjin çawa tiştê ku bi bona maf maf destkirinê bûye yan jî bona ku bona berxwedanekî bûye ya dijî destdan Gelo eva jî tune bêjin Taksim bi xwe herêmek nirx lê nirxeke berxwedanê ew çanda berxwedanê bindest e. Ne nirxê ê desthilatdarê ye. Yani qada qada bindestan e û ji ber wê jî tê asteng kirin wî çayê. Ev e ji yani ew e ya yani di Taksimê de yani te mitîng çêkiriye te çi nêkiriye wê çi bibî yani falan. Çima qedexe Ev hesab jî nebe navendiye û tevlêbûneke mezin dê çêbibe. Ji xwe li wê derê ev heye. Tu bara xwe bidê wextê ku gezînê zî xera kirin. Yanî li gotin çend dar me xera kir, çi bûye em ji 20 heb dara zî dêne filan filan. Mesela ne gezîn darê gezînê xera kirin û çêkirin filan. Li wê derê dîrokî tiştekî wî heye. Rewşê wî dîrokeyî ye. Seknekî wî dîrokeyî ye. Însan li wê derê jiyanekî xwe kirine ji bona wî yekê. Em Taksîmê zî bûya wê ye. Dixwaze ku ew nirxê ku qada bindest em bêjin ku berê de ciyê ku em şoreş bo şoreşgerî û bi çepgira bo em bêjin ku ê karkira tiştê ku hatiye destkirin tevayî ji holê rakirinekê ye. Yanî wî çandê qedandine, çand qedandina wî çandê ye. Wî çandê ji holê rakirinê ye. Yani wê demê em karin bêjin asîmîlasyona li hemberî berxwedanê. Her tişt. Tiştê ku hesabê wan neyê Em bêjin ku ê desthilatdanê tiştê ku dijê wan li wê Heger weka çandekî bi nav bikî helwesta dewletê jî weka em bêjin li hemberî wî ya tunekirin û ya em bêjin weka ku ziman asîmîle dibe ew berxwedana çandinî jî em bêjin tê xwestin bê astengkirin. Ew ewê derê de dema meriv karker dibêje taybetî em bêjin aborî tê bîra meriv û dewlet jî pir bi aboriyê pesnê xwe didaya. Digotin Ew ka min pergala min a aboriyê pir xurt e, pir baş e. Lê ana jî krîzek tê jiyîn. Gelo ev krîza bi çawa hûn dinirxînin û bandora wî ya li ser karkere çawa ye? Niha ez viya bêjim Tirkiye yek krîzkî wî tenê tune. Pir e. Tirkiye krîzê wî yanî em bêjin ku krîzê ku em em bêjin bi giroverî em bêjin krîzê wan krîzê wan ê civakî ye ne. Krîzê wan ê siyasî ye ne. Krîzê wan ê aborî zêde in. Ji xwe eger vê hilbijartinê ewa zû girtin ku bona ku van krîza nû de xwe nû bikin. Bona nûkirina xwe, bona ku ew xwe nêjin. Di her awayî de wendakirinekî heye. Em bêjin ku şerekî dijwar tê meşandinê, li her derê tê meşandinê. Hem li derve. Diya van krîza çi ye? Yani dayika van krîza çi ye? Van krîzana ji çi diqewimin? Na van krîza yek yek ji em bêjin ku pereyê ku têne serfkirin, pereyê ku têne kirin Ji sedî nizam çi qîwî ji ji wî şer re tê. Wî çay şer dayika van krîzan e. Dudiya. Elbette ki yani bona yani bona ku krîzê xwe nekevin holê dernekevin holê bona ku krîzê xwe veşartî bimîne heta karibe xwe xurt nîşan dide divê ez ew qasî xurt im ew qasî min ew kî aborî min a wakîno ye li ser kaxit li ser kaxit van tiştan nîşan dide. Alî dinê de zî em bêjin ku wextê ku tu lê mêze dikî bona ku derve de zî Em bêjin ku van dewletên navnetewî wextê ku em bêjin ku li cihekî bixwazin ku têkevin nav têkiliyê aborî, têkiliyê siyasî di her awayî digirin destê xwe. Ewana zî wenda kiriye, li derve zî wenda kiriye. Li derve em bêjin ku îro Tirkiye, Tirkiye malê ku wî îxracat dikirin dida derve, didan kî em bêjin dida Ewropayê, didan kî em bêjin ku didan Başûr. Didan kî em bêjin ku dida di welatê em baz ê cîran ê devayî. Pekî va Tirkiye niha dide kî wê bide Afrîkayê dibê me Afrîkayê de em çûme Afrîkayê de cîke wekî hezar bazar wendakirinekî wî heye. Yek tiştekî em bêjin ku çiye di Afrîka di van feqîr û belenga de şixûqa ekonomî wez aborî wez ne tiştekî ye. Çiye li wê derê bona ku te bêje ku me ew qasî em çû mesela îro em bêjin çûkê ku Ozbekîstanê em bêjin ku îro serokkomar we li wê derê ye filan. Ozbekîstan şixû em bêjin ku aboriyê wî çi be? Yanî wê çiqa ew aboriyê Tirkiyê xurt bike wê çiqa Tirkiye karibe piştgirî bide wî. Tiştê ku ew bide tune tiştê ku ew jê bistîne heye. Ji bo wî yekê yanî em bêjin ku însanê ku wextê ku em bêjin ku însanê ku em aliyê aborî de pisporiyekî wan hebe wana xweş zanin binirxîn zanin ku dike di dest çi heye falan ama di gelê gelê feqîr nizane. Ama em bêjin ku doh çi kirine eva pere ji ku tê. Tanî berê de difiroşin berê de difiroşin firotin zî xelas bû. Hava şeker fabrîkası bû filan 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 zî wê xelas bibin. Îca wan qanûnekê dinê derxistin nizam bike va wê pirê ye ewkê navê wan çi bûn em bêjin ku di alî îmarê de. Îro zî vî tiştê derxistin. Nizam ez ê her emeklî me karkerê ku xebatkarê ku emeklî bûye em bêjin ku teqawidê ku çêbûye her yekê ez ê devê eydê ez ê milyonekî bidim. Hava şekirekî tu zanî bi şekir bi devê gel de bide gel bide xapandinê. Ama daha ew gel nayê xapandinê. We firotin gote niha Serokwezîrê Tirkiyê Bînalî Yildirim gote em ê ew bikin ji bo leşkeriya berdêl. Em ê bi ewkekî derxînin em ê rê lê vekin. Lê Serokkomar got Eva na vayê şerê Efrînê heye li li hemberî em bêjin leşkeran bêrêzî ye lê em ê piştî hilbijartinê bigirin dest. Ê beriya hilbijartinê bêrêzî piştî hilbijartinê bigirin dest. Eva meriv çawa binirxîne yani meriv bêje çi? Na mamosta ez karim viya bêjim eva Tirkiye siyasetekî wî yanî tedî siyasetê de ahlaqekî heye. Ahlaqê ku bi gel re şerbûna gelê heye ya ahlaqê ku em bêjin ku meriv direwkekî kir ewî direwa xwe meriv lêbûna xwe ji gel bixwaze heye. Di Tirkiyê de wer siyasetekî bi qirêj tê meşandin, mesela tu mêze dikî mêrik do dijminê hevdu de yê îro te wa di milê hevdan de wa dibên ku tu mezinê min ez piçûkê tu birayê mezin ez birayê piçûk dibêjî. Ew tiştê ku salekî berê du sal berê te gotiye Te çi zû ji bîr kir? Em bêjin ku du sal berê yekê digotin ku ez nexwazim ku tu wî serokkomar jî ez qebûl ev ya divê here dîktatorî nizam here çi îro jî ew tiştê eynî em bêjin ku MHP û em bêjin ku akp bi hev re vî tiştê ew ew tînin ziman îca van tişta. Îca em bêjin ku FETO divê FETO FETO em bêjin FETO jî berê bi binê hev de bi destê hev de û paşê em hatin xapandinê. Ma siyaset tu carî rîsk xapandin naxwaze kî ava Komarekî tu didî, rêvebiriyekî komarekî ne rêveberiyê gundekî ye an jî rêveberiyê mîna ku ew dibêjin rêveberiya çadirê, dewletê çadirê ye. Ji bona wî yekê. Ê heqe tê xapandin ya ew dixapîne Na na nexapandin e nexapandin. Nexapandin. Ez dibêjim bona ku ê meriv nizane ku yanî ba di kîja alî de were wê berê xwe bide wî alî. Gorê bahê derin, gorê bayê derin her kes ji wan ew dibe ku têkiliyê dewletên navnetewî bi wan re bi ser kok û eslekî de re esla bi hiç serekî tişta de re yani bi plansazîkî wan heye. Ama wextê ku van dibê ez îro viya derbas bikim de sibê Xwedê mezin e. Ez li ka çawa bûye ku de her va tişta dibêje. Ama wextê ku dere wê derê jî wextê ku mafê wan ew tiştê ku jê gotin wextê ku hebkî hate astengkirin demê kir gotin te çima viya got Vay tu kî yê, tu çawa viya dibêjî? Ê do tu melê wî de bû, Esad do bira bûn, Rûsya do dijmin bû, Îran do dijmin bû, îro dost bûn, em bêjin Îsraîl do dijmin bû, îro dost bûn, em bêjin ku Îraq do dijmin bû, tu kî yê digotin îro di Îraqê re em bêjin ku Abadî re dost e. Pekî sibê wê çi bibe? Sibê Abadî gotin kî dinê bêje. Wê jî bêje ku tu tu kî yî tu viya dibêjî. Ji bo kî yanî rewşa Tirkiyê û rewşa siyasî rewşekî bi ahlaqî zî nayê meşandinê. Ger zî mîna ku viya dihate bêje ku ya em çawa bikin yanî. Ewqasî însan, ewqasî karker îro em bêjin ku yekê Gulanê ye, cejna karker e, em bêjin xebatkar e. Wextê ku eger xebatkarekî bi tirs here ser kar û bi tirs ser bêje ser sibê ka halê min çi dibe û xwediyê xwe dernekeve, ew viya zî wê memleketê wê wa rêvebirtê wê wakîn wa. Na ewa konjuktura qadê çawa bûn? Yani yê ku tevlî bûbûn tu profîla wan te qet analîz kire gelo? Na mamoste em bêjin ku di qadê de rewşa qadê cuda ye di her derê dikî muhakimî ye. Yanî qada yeka yekê Gulanê îsal îsal belkî daha di wê cuda bibe çunke hilbijartinekî heye. Belê ez ê li wê pirsê bikim ji xwe. Lê Kaka qada yekê Gulanê ji karkera serê karker tên sendîkayê wan tên ewkê wan tênê. Feqet ji karkera pirtir însanê ku yanî em bêjin ku di bindestî de ne, em bêjin ku ê demokrat in, em bêjin ku însanê ku sol in, sosyalîst in û em bêjin ku şagirê ê unîversîte û ê zanîngehê û em wan her kes tevî qadê, qadê yeka gulanê ye. Lê bala min kişand. Ama tiştekî heye. Yani ya divê ez gotina te Kerem bike belkî. Tiştekî din heye li wê derê ew qasî karker ji îş hatin avêtin di vî demê de. Em bêjin ku xebatkar û karker ji îş hat avêtin. Belkî ew bîre îro nehatine vî qadê divê belkî ku sibê bira waneyekî mîneyekî min li wê derê xuyanî nebe belkî bira wa tirsat. Çimkî va împaratorîkê bi tirs e. Împaratoriya tirsê ye. Împaratorîkê bi tirs e ji me ku tirs e yek însanekî ez cîkî bibînim her roj em bêjin ku di amirî wî be em bêjin ku li kîja ewke dişuxile kîja em bêjin ku daîrê de bişuxile kîja ewke de bişuxile zî her roj wan tehdîd dike. Mela tehdîd dike, miftiya tehdîd dike, muxtara tehdîd dibe. Her kes tehdîd dibe. Divê te ez te bibînim ku te ku ez te bibînim ji bo ne wî yekê nan nan xistiye bi destê xwe divê nanê te destê Şe bi maaş terbiye dike gelo? Bi maaş û em bêjin jiyan bi jiyanê wî terbiye dike. Ne bi jiyanê wî tenê ye. Em bêjin ku jiyana layê wî zî wî terbiya dike. Law zî dibêje ku bavo mize tu wan neke belkî sibê tişkî were serê min dê dibe. Wela tu awa nekî wê kurê min bekî li mektebekî wê re jî kidinê. Yanî awa tiştê ku çawa em bêjin ku împaratora tirsî zêdetir wê cîkî de bifetise wê biteqê. Çimkî da nayê îdarekirin, nayê qebûlkirin. Ji bo wî yekê zî ew dixwazin dewam lê xwe nûkirinekî bikin. Nû da xwe nû bikin, nû da xwe yanî em bêjin ku pir qîrandin. Nûkirin pir pozîtîf tê fehmkirin ke nûkirineke çawakî. Pir qîrîn, pir deng ew pir ew kesî ketiye nav em bêjin ku qîrînî ye. Dibê em bêjin ku pir ew kekî ye daketiye nav xeterî ye nika ji nav derkeve. Wextê bêdengî Bêdengî serdestî ye. Bêdengî hêz e tu dibijî. Ewa tu bêdeng bî, em bê desthilatdar bêdeng bî wî de bi ser de ye. Qet serketî. Yani krîz tune ye. Ha tiştekî tune ye. Ewa tu ku pir qêriyan kî dibi bira bibe. Pir qêrîn bû tu di gunda tiştekî ew gotinekî me digot yekî pir xwe erdê kişand got ku min berdin berdin bize ew tirsin loma tu min berdin. Ji bo wî yekê yanî Tirkiye û hakimê wextê ku pir deng derxist ez ê awa bikim, ez ê wiha bikim, ez ê wiha bikim, ez ê awa bikim, ez ê awa bikim. Wê de wê demê de tu zanibû ku di nav wî de astengî pir zêde heye. Wî tevê yanî tu jî atmosfera qîrînê veşartina, kamuflekirina hin tiştên xeterê ye. Wekî ye. Wa gelê Tirkiye hemû vê fam kiriye. Fam kirine. Her kesî vê fam kiriye. Tu zanî çawa fam kiriye? Yanî famkirina wî çawa ye? Yanî tu daha ber çavê xwe dibîne. Mesela em bêjin ku tiştekî derket di hilbijartinê de. Gotin ki her kesî çavê xwe berdabû ku tu bala xwe bidî Tirkiye kete nav siyaseta Tirkiyê. Ho Abdullah Gül ha Abdullah Gül bira were, Abdullah Gül bira were, Abdullah Gül bira were. Belê. Peki Abdullah Gül hatina wî xelasiyekî bû? Abdullah Gül zî di nav vî partiyê de bû. Abdullah Gül sazmekarê vî partiyê ye, wî damezandinê vî partiyê wî çêkiriye. Abdullah Gül zî serokkomartî kiriye. Ji bona wê yekê yanê ew dijderketinekî veşartiyê ye. Heta ku tu bêjî zêde ye. Dijderketinê veşartiyê ye. Îca bona ku wextê ku gel bi rêxistin nebî Belê. Û rêvebirtiya gel bi rêxistin nebî elbette ke wê qîrîn dike wê serkeve. Mesela çawa kir? Abdullah Gül got belkî bes ji bo serokkomar ji endamtiya xwe, berê endamtiya xwe belkî derkeve holê falan. Genel Kurmay Başkanî bi helîkopter çû hewşa wî de danî. Selam aleykum aleykum selam tu çi dikî tu çi dibêjî? Ha bi helîkopterê çû hewşa wî de danî. Çû wê de çû çû wê de yani wekî wî çû va va bê çi wextê tê vî wextê divê ku yani cî xwe de bisekine. Va hinkî kar û xebatên me heye gerek wan em kar bînin falan givîsinde wan tişta heye. Ji bo vê yekê yani siyaseta Tirkiyeyê mîna ku vî rewşa jiyanbûnê ew jî dixwazin li bo gerek vî rewşê hûn ê bihewisin vî jiyanê ev e û Heta li ku dere em nizanin feqat ez vê bêjim. Yekî Gulanê ji bo ew kê ji bo hilbijartinê weka startekî dest pê kir weka ku qasî ku min li qadê dîti. Gelo hûn ji bo vîya çi dibêjin? Yani yekê Gulanê ji bo hilbijartinê dê ew keke pozîtîf derxîne holê em bêjin motîvasyoneke pozîtîf derxîne holê. Niha dirûşme tevayî ev in. Em bêjin ku tevayî Tirkiyê de, tevayî em bêjin ku li tevayî Tirkiyê de, li her bajarê de em bêjin ku li wê dere yekê Gulanê pîrozbayekî wî girseyî çêdibe, li her derê çêdibe, li Îzmîrê jî çêdibe, li Petra jî çêdibe, em bêjin ku li her derê çêbû. Feqet yekê Gulanê û ku hatine ku bona ku di pêşiya me de jî hilbijartinekî heye. Wana elbete ku dibe ku moral û motîva qat çi qat tije be, qat çi qat zêde be ew qasî gel viya dibêje ku dibe ku vî gelê li ser piya ye, vî gelê xwestekî wî ev e, vî gelê tê tirs mirs tune wê were. Ji bona wî yekê însanê ku îro hatibûn qadan eynî zeman ve çiqa ku em dibêjin ku starta hilbijartinê hatiye dayînê ewa çend roja starta her derê de mitîng tê çêkirinê ewa Xwedîkirinekî ê hilbijartinê ye. Xwedîderket. Xwedîkirin yanî besleme dibêjin. Belê, weka bingeh bingeh jê re. Bingehekî jê re çêkirinekî, gav avêtinekî ye. Em ê çawa ku me dibêjin ku ewa Newroz, Newroza Amedê çawa ku yanî ewa bertek nîşandanekî ye me got. Helwesta gel derket ortê. Helwesta gel derkete ortê. Ya em bêjin ku HDP kongra wî de helwesta gel derkete ortê. Di yekî Gulanê de di davayê Tirkiyê de li Amedê mêze neyek Amed tişt ne Amed geşta wî baş e gorî wî ye gorî hatina wî ye ya tedî gotinekê ye Xeyrî Durmuş di mehkemê de viya gotibû gotibûn yanî wextê ku vî gelê me em bêjin mehkeme bike bira zordariya dijminê me zî ber çavê xwe bibîne ku me ew bike me ew bike. Îca va însanê ku hatibûn qadê qada Amedê hatibûn qada Amedê Ew qasî tehdîd dikin jî em bikin ber çav se qada Amedê ji gorî min tije bûye. Belê. Gorî min qada Amedê di yekê Gulanê de hatiye wê derê û hevserokê ê HDP'ê ê giştî birêz em bêjin ku Sezaî Temelî jî bi xwe hatibû nav axaftinê di dîrokê de ye. Ewa bingeha bingehê ku pêşerojê wekî hilbijartinê wê daha zêde bi girseyî wê bibî. Ewa hevkî je bûyî bingeh zêdetir bin. Ev pêşwextbûna hilbijartinê çawa dinirxînê? Hema demildest haydê em biçin hilbijartinê yani di nava 60 rojê de îlla lîlla. Ana tu zani em bêjin ku du meriv em bêjin ku bona bazdanê têne cem ev du wer em baz heta li ku em sed metre em ê baz din. Yek Hêna solê xwe nekiriye lingê xwe, ewê din solê xwe kiriye lingê xwe çimkî ew ê bêje em baz din. Belê. Ewê din haya wî jê tune, bazdanê tune ku solê xwe girê dayiye, her tiştê xwe girê dayiye û dibê ku. Ê din ê bêje pêxwas e, dibêje were em baz. Dibê were em baz. Ya heta ku ew solê xwe girê bide ji xwe der wê derê diqedînin zî. Evana amadekarîkî wan hebûn. Zû de çêkiribûn. Me zî di nav xwe de wextê bû siyasetmendira wextê ku şîrove dikirin tiştekî digotin em bêjin ku Van nîqaşê xwe de her kesê digotin ku evî ya îqtîdara AKP'ê heta ku hilbijartinê bi wext nagiye. Me digot emrî kine wê biseke çimkî xeterî tê pir in. Her kes her kesê viya digotin. Ez bawer dikim do tiştê ku Sezayî Temelî di wekê de gote di civînê de gote li wê derê ew xwarinekî dabû tevayî sazê van kiribû. Ez li wê derê tiştekî gote gote me amadekariya xwe zime kiribû. Ama rast Amadekarî kiribe ez nekiribe çimkî her tişt em bijî ku ew belî dike. Ev ya mîna ku çawa mîna ku xûnê yanê gokî ewa pirsgirêka Afrînê heye, pirsgirêka ê Başûr heye, em bêjin ku aborî pirsgirêkê aborî hene, pirsgirêkê ku di nav gel de hêdî hêdî deng derxistinekî heye, hêdî hêdî em bêjin ku pêş de çû. Nerazbûna civakê. Nerazbûna civakê heye, em bêjin ku hinekî partiyekî nû ava yenî partî û vana û hinkî partiyên nû jî em bêjin ku hêdî hêdî li her derê digerin û dixwazin ku. Di nav gel de jî gelek hêz top dikin. Hêz jî top dikin ama tişta em jê berdevkî wî, berdevkê Tayyîp Erdogan berdevkî wî ew ke. Bahçelî ye. Yanî Bahçelî got temam. Bala xwe bidê roja ku Bahçelî gotî eynî wî rojê Tayyîp Erdogan bêje ku Serokkomar derdikeve dibêje ku ê min hilbijartina heta wextê wî neyê ez naxwazim. Kes gerekî neke. Peki roja din çawa diguhertinê? Na. Eger bigotina ez jî dixwazim îca viya vî tiştê wiha tê gotin dibê ku me ji qoltuxê xwe fedakarî kiriye me yanî du sal sal û nîvekî me mabû me ji viya fedakarî kiriye kî viya zû zû dixwaze feqet bona ku enî viya dide di nav vî veşartina axaftina xwe de veşartiyekê heye dibêje ku yanî gerekî bona ku hemkî krîzê me hene hinkî alozî hene hinkî tengasî hene bona ku em xwe nû bikin Pêwîst e ku van tişta em biqedîn ji holê rakin, pêwîst e ku em hilbijartinê ji holê rakin. Hilbijartinê holê rakirina wî çi ye? Yanî em dîsa dîsa em ê bi dest bixin û em ê pênc salê dinekî viya pêş de bibin. Na viya tenê nine, ne ew tenê ye. Eger biçina wextê ji hilbijartinê wextê xwe biçina bigihîştina wê derê ji xwe wî çaxê nikaribû. Her roj anket dikirin, mêze dikirin. Hêdî hêdî xwin wenda dike, hêdî hêdî xwin wenda dike. Hêdî hêdî bertek têne nîşandan. Hêdî hêdî dengê dinê derdikevin, hêzekî dinê derdikevin holê. Ji bona wê yekê got. Tirsa ji ber tirsa têkçûnê biryara pêşwextgirtinê. A pekî çima ê negirt? Çima em bijin ê hilbijartinê herêmî nekir çima viya girt? Belê. Bira ê herêmî bigirtana. Ê herêmî da pêşe wî de ye. Ha? Bira bi ceribandikî wê dire bikira. Çunkî wî fam kir ku ceribandina ku li wê de çê bibe ew ceribandin de wê kesin wê pirê şaredariya wenda bikî. Dema wenda bike ew kê. Ha na na viya em dibînin em van saziyê ku kongre mongre wan çê de em van dibînin em saziyê em bêjin ku ya aborî de dibînin em bêjin ku ya van tîcaret odası û falan filan em bêjin ku ê bazirganî û falan filan van nazî kongreyê wan çê dibin di Tirkiyê de di tevayî de nerazîbûnekî heye. Yani dijberketinekî heye. Ewa weka dawî jî em bêjin hew qasî em bêjin çapemenî hemî girtî kontrola xwe her roj ji televîzyona diaxive her saet her gav her kêlî. Yani demekî desthilatdarî bi axaftineke zêde bi kontroleke bi zextê zêde nîne ye. Gelo desthilatdarî bi çi be ku ewa dê bi silametî birêve biçe? Niha ez viya bêjim mamoste yanê em bêjin ku îro di Tirkiyê de tevayê rewşekî awarte heye. Tevayê Tirkiyê de. Tiştê ku hesabê wî were divê qedexe divê baş e, tiştê ku hesab neye divê qedexe ye. Daxuyaniyekî tu bidî ku bo rewşa awarte kare bêje qedexe ye. Xebata ku tu bikî bi girseyî be zirar lê keve bêje rewşekî awarte ye. Çawa ku em bêjin ku Hilbijartinê ew ked hilbijartinê 2001 mijdarê da. Belê. Yekê mijdarê. Kî mitîng çêkir? Kî tiştekî karibû gotina? Kî karibû Ji bo referandum. Xebatekî çi bo referandumê na. Ji bona referandumê ji bo hilbijartinê zî. Çünkü Belê, hilbijartina belê. Wê de ê 2000 Ji bona wê yekê Ama di rewşa awarte de îro tu dewletên navnetewî zagirî tu lê mêzeke di Tirkiye zî mêzeke. Hiqûqnas eke seviya baş bînin ziman di rewşa awarte de hilbijartinekî helwesta gel nayê holê. Cîhanê rexne kir ku rewşa awarte em qebûl nakin. Ji xwe ew zî dibêje ku ez mîna ku min berê gote ez gerekî viya bi destê xwe bikim ku 4 salê dinê 5 salê dinê îhtiyacî bi min heye viya bikim. Îhtiyacî bi wî heye ya îhtiyaciya wî bi desthilatdarî heye? Îhtiyacîya wî bi desthilatdariyê heye. Yanî tu zanî ew wiha dibêje, ji gel re wiha dibêje. Gel re dibêje. Dibê ku wela tevayê di nav te dî gote, got, gote bona ku me mêze kin hîkî krîz hene, van krîza bona ku em derbas bikin ki ji bo wê yekê zî gerekî em hilbijartinê ji holê rakin ku em dikarin rêya xwe re bimeşin. Belê. Yanî plansaziya ku me daya pêşiya xwe, karê ku me daya pêş xwe em bidin meşandin. Halbikî ne ew e. Biçûya hilbijartinê wextê xwe, Desthilatdariya wî xilas dibû. Xilas dibû. Xilas dibû. Feqet ez dikarim viya bêjim, ev dîsa zî dibe ku. Yanî ew tevî ya lîstikê Osmanlî birin. Ewa lîstikê çi lîstik hebe bira bibe. Îro ji xwe her derê zî em nizanin ku wê jî hilbijartinê çawa derbas bibe em nizanin. Çimkî rewşa awerte ye em nizanin çawa derbas bibe. Ema ez viya bi bawer im. Ew piştî 25 çarê Hezîranê derbas dibe. Eger dîsa eynî tişt bibîse ewa emrê wî dîsa bi kin wê herê. Çimkî wan ne tiştekî hendek e. Wan ne îro em bêjin ku tevayê zozana qedexe. Derketina gunda qedexe. Gundî kîja roj kare bi karê xwe wextê kar û îş û xebatê te îro kare bêje ku îro derneketin qedexe operasyon heye. Taksim jî qedexe ye. Em bêjin ku di nav bajêr de tu dere her derê yek qereqolekî hatiye avakirin. Ana tu dere tu derbas dibi tu heta ji em bêjin ku ji pirê heta tê veda sê çar ciyar em bêjin ku okey ye. Yanî wer hatiye cîkî bertekekî herî zêde veşartiyê ye. Belê. Ewa berteka ez bawer dikim di vê hilbijartinê de ew bertekê û nîşan dane ew ê bikevin li qada hilbijartinê de wê bibe deng. Dengê nerazîbûnê ha. Dengê nerazîbûnê. Tu ji dengê nerazîbûnê dê da ew ka hilbijartinê diyar bike. Ya ne ê Kurda erê ne ne ê Kurda tenê ye. Ê ê em bêjin ku Dengê nerazîbûna hemî Tirkiyê. Tevî berê gotin ki te got ew ev e tayî meselesî çêbûbûn ya. Aslında wî çaxê de hatibû girtin wî çaxê de em bêjin erê erê û nebûn. Belê. Di vî awayî de jî aslında ev ya îca vî dengê nerazîbûnê Her kes heta îro di mala xwe de gotiye, di gotinê xwe de gotiye, îca wê qada de bêjî. Gelek spas. Ji bona wê yekê ez yanî bê guman ninim, ez bi guman im. Gumanekî bi xurt bi min re heye. Belê. Ev ya wekî ne ye. Eva tekoşînekî demokratîk e bo gela tevahî ye. Gelê ku bo selametiya Tirkiye bo hem. Em bêjin ku karsaz e hem bo karker hem ji bo xebite hem qadê qadê bindest tevayî tevayî gela ye a. Xelasî ev e. Ji xwe hilbijartina ew kê karsazên Tirkiyê ya Amedê dema hate kirin 16 lîste ketin pê hemî jî karsazên ku nêzî siyaseta HDP'ê bin ewana bi ser ketin. Ewa ewa jî gelek caran karsaz tînin ziman weka nimûneyekê Amedê weka destnîşan dikin. Ew jî gelo karsaz jî nerazî ne. Ne viya tenê ye mamoste. Ez ez te tiştekî bêjim. Em bêjin ku va ewkê Tabîpler Odasî. Belê. Oda Bijîşkan. Ewana em bêjin ku tedî vana tedî daxwanî kî dan tevayî girtin. Girtin belê. Ama mezin kutin nav hilbijartin kongreyê wan bû. Piştî wî jî hem hilbijartin. Kongreyê wan de ew ê ku di dij derketinê em bêjin ku îqtîdarê AKP bûne ewana tevayî pirê oda wan wana girtin. Ew ê ku heta îro nikaribû bi zor nikaribû bisendina zî ew ê ku girêdayê wan wan însana bûne girêdayê ew ê ku Yani dîsa hemî muxalefetê dij derketine ewana girtine wan oda wana girtiye. Va çi tê çi wadê Yani van însan tiştekî negotin ki gotin ki ev vî şerê ji bo Tirkiyeyê ne şerekê. Belê, belê. Mafê Tirkiyeyê tê tune vê vî gotinê xwe nerazîbûna xwe anî ziman. Ji bo neyê ki nerazîbûn wê daha bikeve qada bikeve saziya wê tevayê de bê girtin. Tu sazîkî nemayê ku tevayê sazî hatine girtin. Kîja sazî mayê ku dengê xwe derxîne? Belê gelek spas birêz Garî Alkan Serokê Komeleya 78 ya Amedê. Te li bernama me bû nêrînê xwe bi me re parve kir mala te ava. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernama xwe ji bernama ji welat em dibêjin bîn nava xêr û xweşî de heta bernameyeke din ku em bi hev re bin. Dem baş.